Silav bo hemî heval û bi xêr hatin li gel xeleka heştê ji bernameyê vegerin. Ekser em wadê dest bikem û bêjim Rîsala Güzel Kesekî ya dibêjit Silav dest xweşiyê li hewe dikem bo vî karê ciwan. Serkeftî bin min jî arîşek ya heyî heke wîn harî min bikem dê spasdara hewe bim. Ez keçikim jî min 21 sala berê çend heyva min mamosteyek wekî ew û ez qutabî ez qutabî bûm li qonaxa 12 amadeyî. Min ew niyasî gelek karê min dikir bo xwendinê hindek babet jî nîşa min dan her digot min tu wekî xîşka min ê min jî wekî birayê xwe dane em nêzîkî şeş heyva em digel ik bûyîn di roja cejnê de gote min min bi xwe yeka xwestî. Gelek keyfa min hat min jî pîrozbahiya wî kir paşî çendek çû gote min min dil yê li ser te heyî û ez heşte dikim. Û bala xweş min ve nedikir. Her min digotê tu xêzandarî bala xweş min veke ez te wekî birayê xwe danim bes guh neda min digotî dê biye ya min û roj bo rojê xirabtir lê dihat ez dema digel neaxivim gelek îs'aca min diket û dibêjî tu min bihêlî dê xwe kujim gelek tişin gelek tişin xirabdar berayî hevjîna xwe dibêjî ez nizanim dê çi kem. Lema min got ez bêjime hewe de harî min bikin. Û digot min ku Lewa ez te nahêlim gelek axivtinan xweş dibêjît lê neşêt kartêkirinê li min bike bi wan axivtinan xweş û her dibêjît dê him te xwazim mala me jî wî niyasin lê nizanin ku ev tişt e hey ez her dibêjimê bela xweş min veke te xêzana xwe ya hey divêt tu heş hevjîna xwe bikey dibêjît min nevêt min tu divêy ez nizanim dê çi kem harî min bike. Ê paşê dîv de me gotî ka devê em çi bikeyn ya gotî ku peywendiyê li gel ken û hekê li biçin baxên xwe biguhorin yan jî nesîheta yan jî babeta bo fireken û bo bêjin da biçin guhorinê li dev peyda ken. El muhîm her çawa bîtin çend xelek şilay me her du ka yanî du mayekê reqemê wî yê firekê rê ya Viberî. Me jî çûyn û me hindek babetê bo dirêz kirin şilayê çend hevala kove û şilayê çend kesên zîrek û şarazad barê nesîheta da û hemî me yên bo firek kirîn û em çaverê bersivayî bûn ka dê çi bêjît. Ez ê nûke babetê dan me ser ew babetê me bo firek kirî hîn jî guhdar bin bi wan kesên wekî vî haletî ew jî bi xwe mifayê jê wergirin. Gel rêz û silav dê zilma me be. Gelek cara mirovî jiyana xwe de tiştekî hey yan hestekî hey hez jê diketin û hez diket derbibirît an jî ji dilê xwe bînte derê. Yan jî hez diketin wî hestî wekî dibêjin li ser leşê xwe diyar ket yan ser wekî dibêjin dêmê xwe diyar ket. Belê bi rêka dirust nakevitin. Û gelek cara ew tiştê wî divêt û ewî wî hez li ser hey yê li beramber wî yan yê li tenişt wî yan yê li gel wî. Belê pa vê nakevîtin û rêka dirust bo wî tiştî nizanitin. Ji ber hindê jî dê bînî gelek cara civakê me de çav xelet diçin û berê xwe dan xelet diçin. Gelek zalama nizanin ku viyana bi dirustahî û hejêkirina bi dirustahî û giringî pêdana bi dirustahî ew e ewel dev hevjînê wana hey. El dev hev pişka wî hey. Belê dê çi ketin? Dê pêkolê ket biçîtin el cihekê dî li vê viyanê bigeritin. Û eve jî ji wan nimûnaye evê rêka xwe xelet yên ku berî nû kemek gotî. Divêtin viyan û hejêkirina xwe belav bikey bo xeyrî mirovên nav mala te. Li vê çendê em dibêjîne te da ku jiyana te ya parastî bît, da ku hevjîniya we ya ciwan bît û ciwantir bît, pêdivî naketin tu hejêkirin û viyana xwe belav bikey bo çi mirovên dî. Yê ji hemiyê pêdivîtir ew e ya ku nûke gel te dijîtin û te li ber e ku ev ê jiyana niha tu tê de vêca bi her rêgeke hebît kesekê dî bîniyet navbera xwe de. Gelek caran arîşeş hindê çêdibît eger mirovê seyê hate navbera du mirovan. Vêca li vê re wekî em dizanîn tu bi xwe dê biye eger miroveke dî bihête navbera we herduka û ew jiyana niha hîn tê de xirab bibît. Pêdivî naketin jiyana mirovekê dî jî gel xwe xirab bikey. Ya baştir ew e tu xwe baştir bikey û Her tiştê niha bo mirovî hey, mirov xweşiyê pê betin û bexteweriyê pê bibet. Lê ev roke mamosta nadîtin ku harîkariyek bo kesekî kirinîtin, rêka wê harîkariyê şêka jiyana wê nexweş diketin, eger tu hizira xwe dikî tu xwe danî cihê kiçikê. Kiçik mamosta dît û tu kiçik bî. Erê di bersiva te virî çi dît? Erê tu dî çi key? Te çi axiftin heye? Tu dî şî çi çawa serê derî gel key? Tu kiçikeka hestiyar bî tu dî çi key? Tu nokê hizir key jiyana sê kesan ca te vekirî de. Jiyana te. Jiyana sê kesan tu dê têk de. Wekî we dîtî vê carê min çi axivîn ji layê xwe ve negot bûn em tune ji layê hevala bûn nesîhet bûn ji dilê dil spasiya van hevala hemiya dike me dibîne harîkar digel vê xelekê de û ew hindek babetên din jî me bo firê kiribûn yanî me bo hemî kesa firê kirîn yek muhîm wekî babetê dûmayê ku çend babetekên din wisa me yên bo firê kirîn. Belê li dûmayê me sek kiriye yanî rîsale nedîtîne û her nevekiriye jî ji ber hindê Em çûn piştî çend roj yanî piştî me name û dobete bû firê kirin her rîsale ji binî nedîtîne û nevekirine ji ber di me gotiye ku piştî van roja me çendeke çend çimêj e me yên bû firê kirin belê nedîtiye em nike çawa peywendiyê li gel kirin piştî hingê gotî û me diyar kir ku zî bi zî nayê te ber vayê berî û gelek gelek kêm vediketin hema heta heyvane ka carekî vediketin lew me careke dî piştî hingê bi rêka Facebookî Facebookî û me firê kir bi rêka Facebookî me peywendiya li gel kir û me ew tişta her careke dî wê rêka Facebookî em bû firê kirin û Em hêviya bersivê bûn û çavarê bûn. Ji ber ku gotî gelek gelek zîka dihête Facebookê wekî 24 saeta dihête Facebookê û gelek Facebookê bi kar tînîn. Elmuhîm piştî me bû firê kirîn me ev sohbeta girtî piştî du sê rojeka çend rojeka silavê me kiriye veç kirî silav exî we bû firê kir û ya dîtî. Ew bi xwe ya gotiye me we ya bû firê kir û ya dîtî jî. Çînku şivêdî digel min axiftî û gotî ewa çêbûy xir xewnek bû yê yê dî hemî tişta ji bîra yê dî hemî tişta ji bîr ke gelek tiştên cêwaz gotin min min jî gotê wesa diyar e ya dîtî. Me jî gotî dê înşallah xwe zor bikin û bîte cihê min foya babetê me bû firê kirî. Bi Xwedê ke zor yê hatî gorîn eve şivê dî were hizira xwe naxtin wî da dikem çunke her daxwaza lê gorînê diket me jî ya gotî dê înşallah wisa bîtin bersiva me dê sipas gote jî bi rastî min tu zor mandî kirî Xwedê te li ser keftî ket li dinya axiratê înşallah ez ti cara qenciya te ji bîr nakem hindî bêjim her ya kême beramber wî kar wî çend dewa ku min kirî jil sipasiya te dikem çunkî eger hîn nebûn min nedizanî da 40 cara Ji gotî peyvî nakin cihê min xwe wê xweşiyê bîtin cihê keyfxweşiyê bîtin înşallah erkê me ye hemî dema hewl deyin harîkar bîn. El muhîm ew xilas bû. Li vê re tiştekî bêjim bo kiçikê û vê kiçikê û kesên wekî wî yanî çito kur bî çito kiç bî hemî dema yanî mihawila nekin ew sihbetên hinken navbera seyda de navbera melîmat de yanî navbera tiştên wisa de mihawila nekin yanî sihbetên xwe biguhorin ji xeyrî babetî wekî karzanê got yanî çi cara Wê sihbeteke wisa nekin ya dîr bê ji babetê. Hemî dema bila sihbetên we li ser babetê bi xwe bin ew babetê hîn ser kar dikin û hîn ser dixînin. Yanî ne ku tu bêjî ez ê sibay çime filan cî, sibay me dewam e kayê, sibay min zadê kî ve çim, me sefre ka yan jî kurxaletê min za çi lê hat, bavê min za çi kir, min za kî ve çû. Yanî sihbetên xêzana xwe û mişkilên xwe yanî can tiştên ser te bi xwe çi caran neyîne di nav van sihbetên wisa de ser babetên wisa. Çimkî ev tişt ser peywendiyê di navbera we her du ka de çê dikin ku çend elaqeteke bi we dirist dikin. Wekî hindek hestana dihêne girêdan navbera her du kesa de yanî hez dikin pêdiviyên ê ku du bizanin, hezên ê ku du bizanin, xweşiyên ê ku du bizanin, bine harîkar digel xemêt ê ku du yanî harîkariya ê ku du bikin, hemî tiştên ê ku du bizanin heta di mayekê welê diket elaqatên wan nêzîkê bûn û gelek bihêne girêdan û êdî bi zehmet bişên bê ê ku du bijîn heta bigehine ê ku du. Wekî taybet zemanê nûke gelek gelekê zehmet e û gelekê welê hatî ku zîka zîka elaqat dihêne girêdan û her dema elaqat hatine girêdan ew kese gehişne Yekser de gelek gelek zîka jî dihêne xirabkirin û dihêne şinavbirin. Çimkî ew rêka ew elaqete hatiye girêdan ew rêke hemiya xelet e û newa dirist e ji ber hindê wisa bizanî dihêne xirabkirin û şinav diçin. Lewma bila hemî dema we hewş axiftinên xwe hebît ew axiftinên hîn bêjin çimkî bi axiftina xwe tu tişê cîhanekê biguhorî tu tişên xêzanekê jî pîç keyî tu tişê cîhanekê dirist keyî û tişê xêzanekê jî ava keyî. Hemî dema bila bîn em bîne destê harîkarî şînayê xirabkirinê. Ji dil ji dil sipasê wan hevala hemiya kêm bûyîne harîkar jî di vê xelekê de wekî hinek ji wan ên ber nas nav sosyal medyayê de wekî Karzan Dêvalî û Seyf Taybî û Eger Bankî dil ji dil sipasê wan hemiya hevala dikem û sipasê yên jî dikem ên bina harîkar belavkirina vî vî bernameyê de. Ez hez dikim ên hemî kes vê xelekê jî li dev xwe belav kin da bide cihê mifoyê bo gelek kesên dî wekî nêzîkekî wan yasakê yan mirovekî ew jî vê vê xelekê bînin belkî bide cihê guhorînê mifoyekî li dev wî peyda ketin yan jî şîretekê bi xwe jî bi xwe nîsehetekê jê fêr bîtin û bîte cihê gorînê bo wî jî. Û li dimayê jî dibêjim her kesekê hej destê harîkarî ketin hej hez ketin yanî bîte harîkar ez hez dikim yanî rîsalekê bo bername me afrekin yanî ewên zîrek barê nîsehet û şîretê de wekî van kesan ku dat rojê dibihê de daxwaza harîkariyê ji we jî bên hîn jî bine harîkar gel van xeleka de û jiyan jiyan û çirokên xelkî de û bişên jiyan û çirokên wan dirist keyin û careke dî keyfxweş keyin ev be. Xwedê digel we hemiya bîtin û bextewer bin û li gel rêz û silav.